Ji bo raya giştî, em roja 25 ê Mijdarê ku dibe ku dibe roja tekoşîna li hemberî tund û tijiya jinê pêşwazî dikin. Di her 25 ê Mijdarê de pirsgirêkê jinê careke din dikeve rojevê û careke din li ser çareseriyê biryar û çalakî pêk tên. Dîroka tund û tijiya li ser jinê pir kevnar e. Lê ruxmê hemû pêşketinên cîhanê jî em îroj dibînîn ku bîlançoya kujeriya jinan her ku diçe hîn bêhtir zêde dibe. Weke ku bi ti demî re nayê qiyaskirin li ser jinê tund û tijî zêde bûye. Di her kêliyê de jin tê kuştin û di her wextê de jin di bin xeteriya destdirêjiyê de ye. Tişta tê serê jinê êdî sînorê tund û tijê derbas kiriye û bûye qirkirina jinê. Desthilatdariya zilam bi hemû wehşeta xwe bi awayekî lez dixwaze esl û çanda jinê tune bike. Ji xwe di çanda êzidî de jin jin hebûnekî pîroz e û ji ber pîroz e dest lê nayê rakirin û nakeve bin pêyan. Ger îroj hinek guhartin hebe, ger îroj hinek guhartin hebe em dizanîn ku ev ne çanda me ye û ev pêkhateya çanda feraseta dewletê bi xwe ye. Ji ber vî awayî di nava civaka me de ji bo ev çand têk biçe em ê tekoşîn bikin. Lê em weke çanda Êzidxanê dizanîn ku heya ku di cîhanê de li ser jinê tund û tujî hebe wê wijdana mirovahiyê jî di bin linga de be. Û heya ku jin di bin zilm û zorê de be wê cîhan wê cîhanê de aramî nebe hemû gelan bawerî çand û hemû civakê wê di bin xeteriyê de be. Dîsa em baş dizanîn ku tund û tujiya li ser jinê tenê bi destê hinek desthilatdariya zilam pêk nayê. Tund û tujiya li ser jinê herî zêde bi destê dewletan ve pêk tê. Ji xwe yên ku desthilatdariya zilam mor dike, derdixîne pêş, têr dike, teşwîq dike, rastiya dewletê bi xwe ye. Yên ku navê xwe îro xistiye rojevê de xwişkên Mîrebal jî ji terefê dewleta faşîst ya Komara Domînonk ve hatine qetilkirin. Heval Sara, Pakîza dayika taybet keçika biçûk Ceylan û bi hezaran jin ji aliyê dewleta Tirk ve hatine qetilkirin. Leyla Qasim ji aliyê dewleta Be'z ve hat darvekirin û di Îranê de Reyhane Cebarî tenê li beramber destdirêjiya zilam ji bo parastina xwe ya rewa pêk aniye hate darvekirin. Îroj bi alîgirên dewleta faşîst de jinên Efrînê têne revandin û li ser van çanda wêranbûn, koçberbûn û hatin firotin. Ji bona wê em dibêjin terora zilamê desthilatdar terora dewletê yek e, hebûn yek e, yê dinê li ser piya dihêle. Heya ev desthilatdarî hebe ji bo me jinan rihetî nîne. Du xwişkên Mîrebal bû îro jî em jinên Êzidî ne. Lê em weke jinên Êzidî îroj tenê tund û tijiya li ser jinê şermezar nakin. Di heman demê de em ê bi rêxistina xwe parastina cewherî ve em ê tund û tijiyê bin bixin û vala derxînin. Em kerema vê destkeftiyê jiyan dikin. Rast e, hîn duh em bê çare bûn û di bazaran de hatin firotin. Ji ber ke ji ber çeka xwe parastinê di destê me de nîn bû. Duh em bê çare bûn, lê îro em berxwedêr in. Jina bê çare be, çi bê serê wê jî her daîmî her daîmî serî tewîne. Di bin siya çewisandinê de ye û bê guman di bin xeteriyê de ye. Tê xapandin li benda li benda qedera xwe ye. Ji bo rizgariyê ji hinek kesan bendewar e û bê hêvî ye. Eşkere ye ku wê ev jin winda bike, bin bikeve. Lê belê jina berxwedêr berî her tiştî azadîxwaz e, ji bo azadiya xwe têkoşînvan e. Bi rêxistinî ye, zane ye, polîtîk e, ji bona wê jî ji dijminê xwe re ji dijminê xwe re rê nade. Rê nade, meydan dixwîne, xwedî serkeftin e. Êdî em weke jinên Êzidî ne bêçare ne, em xwedî çeka tekoşînê ne. Di wateya vê rojê de em tenê bibêjin li hemberî tund û tijiya li ser jinê na têrê nake. Em ê her êrîşa li ser jinê bi sekna azad, bi çalakiyên azadiyê bibersivînin. Daxwaza me girêdanbûna me ya azadiyê bêsînor e. Ji bona wê em ê di tekoşîna xwe ya azadiyê de ti sînoran nas nekin, êşên hemû jinan parve bikin û ji bo cîhanekî azad bi hev re têbikoşin. Em ê rê ne em rê nadin pergala desthilatdariya desthilatdariya zilam û em ê li ser vî esasî jiyana azad bi xweseriya demokratîk ava bikin. Hesabê ku em ji DAIS DAIŞ û hemû hevkarên wan bixwazin wê li ser vê esasê be. Îro careke dinê dibînin ku weke jinên Êzidî em di bin xeteriya tund û tijiya dewleta de ne. Taybetî dewleta Tirk ji pêşketinê Êzidxanê nerazî ye. Li hemberî hêza jinên Êzidî nerehet e. Lewre careke dinê bi gefa êrîşê bi gefa êrîşê dike û her di nava dek û dolaba de ye. Ji bona wê. Em ê heya dawiyê parastina jinê Şingalê pêş bixînin. Encex bi tekoşîna jinên azad ya bi rêxistinî em dikarin koka tund û tijiya li ser li ser jinê û li ser tevahiya civakê zuha bikin. Li hemberî zilm û komkujiyên li ser jinê êdî ji dervey tekoşînkirin û çalakiyan de çalakiyan de ti çara me nîne. Li ser vê esasî hem di destê terora dewletan de Hem di destê desthilatdariya zilam de jinên ku hatine qetilkirin, em wan hemû jinan bi hurmet bi bîr tînin. Em soza tola wan bi soza pergala azadiya jinê ava avakirinê ve didin. Fermandariya YJŞ'ê. Serok Apo Jin Jiyan Azadî Jin Jiyan Azadî Jin Jiyan Azadî.